Bîner, şopînerên Dengê Emerîka careke din ji herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê dem baş. Vê carê jî carek din di hevpeyvîneke taybet de. Vê carê li ger Fermandarê Giştî yên Sûriyaya Demokratîk Fermandar Mezlûm Ebdê. Spas ku we ev derfet da me ji bo em vê hevpeyvînê di vê qonaxa hestiyar de ev bikin. Baş e, hûn jî bi xêr hatin. Spas. Li gorî şopandina cihên hatin armanckirin hin cîn balkêş hebûn yanî. Mîna meselen bingeha koalîsyonê li Hesekê. Li alîkî din Mekmen cara yekê yani 70 kîlometre dûrî ew ê hat armanckirin. Binesaziya enerjiyê li herêmên Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatin armanckirin ku yekser bandorê li ser aramiya herêmê dike wek armancekî sereke ya koalîsyonê ku dixwaze aramiyê li herêmê pêk bîne. Hin şopîner di wê baweriyê de ne dibêjin ku ev armanckirina hebûna koalîsyonê ye li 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 Sûriyê. Hûn çawa veya dinirxînin? Yani rast e ev ev carê yani ev lêdanê ku hatine kirin mesaj ji gelek kesa û ne tenê ji me re û ji xwe zatê ê me li me didin. Yani ji me me re divê em dixwazin me tune bikin aşkere jî dibêjin. Lê belê mesaj ew bûn ji bo va hêzana bûn ji bo her kesî bûn û taybet ji bo koalîsyonê bûn. Yani ew ji koalîsyonê re dibêjin ki ji hêzên ê tehalufê re ku êdî yani hûn gerek li vir nebin. Êdî hebûna we li vê derkê ew e yani wisa em bêjin Bo me nabe ew, nabe asteng ji bo ku em va herêma naxînin. Yaxse wekî din ti manê xwe nîne ku em bêjin qaîdê ew ê bi xwe xînin. Qaîdê qaîdê ê tehalufê bi xwe xînin, cê wisa cê ku tehaluf dişixulîne li wa derka xînin. Li muxeyema tu li muxeyema holê xînin, cê dîtir xînin. Ev wana ew bûn tevlî wê dibin. Yani ev ew bûn mesajek bû ji bo her kes ji bo va hêza va hêzana ku êdî ew e yanî Yani êdî ku em em êdî em hebûna wê ji berkê qebûl nakin. Wê wê manê de bû. Û ji ber vê jî gerek li wê astê jî gerek bersîfekî va hêza hebe. Ji xwe di heman nav rojên êrîşên Tirkiyeyê de bingeha koalîsyonê li Şeddadê li rastî êrîşekê bi mûşekan ve hat. Yanî heta rast heta niha ti aliyekî fermî negirtî ser xwe ew lê li gorî hin çavdêr çavdêran got mîlîsên Îranî berdewam vê êrîşê pêk tînin. Tu bawerî ku hemahengiyek di navbera hêzên herêmî wek Îran, Rûsya û Tirkiyê de heyî di vê qonaxa anketê? Ya tu rastî bixwaze ew pêwîstî şûrivê nake. Yanî ji xwe zaten berî vê civînên ê ew ê bûn, ê Istano bûn, berî vê hema çend rojan çêbûn. Wir de bi şêwazekî aşkere her çar dewletan. Yanî çar dewletê wê derkê her çar dewletan bi şêwazekî aşkere got ji xwe sê dewlet ê Istanan evê ku ew ê dikin yanî Îran û û Rûsya û Tirkiye. û ji xwe Sûriyê jî bi şêlekî bi rengekî têde ye. Yani hersê hersê dewletan û tev dewleta Sûriyê her yani aşkere dibêjin kî bira tehaluf vê derkê derkeve. Yani got gerek bir derkeve û hûn qebûl nakin yani şeklê şêwazê kir fermî kirine yani weke bî dijbertiya wê li vê derkê wisa didin meşandin. Û ji ber wê jî govê ku ev yani û Ev hêzane jî ew ki dawîn elan kirin ku wê ew bikin. Ne tenê welî axaftin wekî dijî hedef bigirin. Her tim taybet hinek hêz wana dibêjin dikin. Ji ber vê jî ew ew e yani em bêjin ev tiştê ku hatî kirin xeberê siyasetekî yek e, tek siyasetek e. Hev re siyaseta dane bêrê kirine û ji ber vê jî yani tensîq navber wan de heye elbet. Gelo asta bersiva Amerîkayê ji bo van êrîşan di wê asta vê hemahengiyê çar dewlet pênc dewletan e? Yani ew çawa dinirxînin de? Yani dexwenî çêbûn. Yani rehestî xwe yani nerhetê xwe ayne ziman ew ew hebûn. Ez bar dikim wekî din jî hevdir axivtine ser eywana wekî qenawatê wan îtîsalê hevdir axivtine. Lê belê yani li gorî min ji more pirskirin gerek ew bû yani gerek helwestekî daha xurtir walî de hebe. Em ji we qenawat îtîsalê ye navbera Tirkiye û Amerîka dipirsin yani Tekez hewlên Amerîkî yên eşkere û yên veşartî hene ji bo rêgirtina li ber êrîşeke bejahî li ser Bakur-Rojhilatê Sûriyê. Hat gotin got ku hin merc in, Amerîka hinek merc in yên Tirkiyeyê veguhestine ji bo we. Gelo ev rast e ya na? Na, ev tiştekî wisa nehatiye çêkirin. Me jî me jî di ragihandinê de bihîst, tiştekî wisa nebû. Lê belê ew bûn yanî em dizanin yanî helwestê Amerîka ê hemî saziyên Amerîka yanî xaricî jî ê ew ê jî ê Pentagon jî ê artêşê jî çêbûn. Nerhetê xwe ne ziman û bi şêwazekî zerar gotin ku em dijî êrişeke vî rengî ne. Û kondê ji me re hate gotin jî ji bi şêwazekî fermî ku dayîn standinê wan jî bi ev re hene bi Tirkiyê re hene ji bona ku li dijî êrişekî vî rengî ji bo ku va êrişe were. rawestandin. Em vê dikarin bêjin yanî Amerîka bi giştî yanî ew in wisa terefên ku ev pirsgirêk bi diyalogê werin çareserkirin û em bêjin tansiyon tim dak hemû hemû teref tansiyonê daxin ew her tim dibêjin û bi ragihandinê jî dibêjin wekî din jî tîne ziman. Lê belê wekî din tiştekî taybet ji me re nehate gotin. Yanî li gor tê ragihandin Amerîka erê nekiriye ji bo êrîşekî Tirkiyeyê Tirkiyeyê li ser herêmên Kurdî Sûriyê lê û qebûl jî nekiriye û dijî wê jî li gorî helwestên ge hene. Lê heger hat û êrîş pêk hat Amerîka yanî wê dikare çi be yan tu di wê bawerê de ye ku tenê ev daxuyanî rê li ber êrîşekê bigire? Na, têrê nakin. Va em tim jî dibêjin yanî ne têrker in. Gerek astekî bilindtir de jî helwestê daha xurtir hebin. Ji ber ku dewleta Tirk anha yanî xwe mecbûr dibîne ku tiştekî wisa bike. Taybet ev hikûmeta ku naheye, hikûmeta faşîst a yani ya AKP û ya MHP yani ev pêşî wan hilbijartin hene ana ew wan rêjeyê ê dengê wan zehf ketiye yani şebiya wan kêm biye evana dixwazin ew bikin yani evana dixwazin ku êrişek wisa mezin bikin ji bo ku careke din dengên kesî şofenîst Tirkiye de bigirin ji bo navê xwe mecbûr dibînin tiştekî wisa bikin û zaten gelek cara dibê em kesî guhdar nakin em ê bidin meşandin gavê ku em va ew ê nêzîkbûnê Tirkiye ber çavê derbas bikin em vê ew vê bawerê de ne gerek helwestekî daha xortir daha têrker ê dewletên ê tehalif hebin serî de jî Amerîka ji bo ku vê bide sekinandin. Û dîsa jî em hêvî dikin ku yanî tenê bi va daxwayinan ew sînordan nemîne helwestê Amerîka ku kanibin hem bi qenawetê xwe îtisale de hem bi helwestê astê daha bilindtir karibin li gorî dewamkirinê tehdîdê Tirkiyê ewna jî helwestê xwe bidin dewamkirin. Em hinekî vegerin 2019 di dema êrîşa ser Serêkaniyê û Girê Spî de Wê demê Serok Biden twîterek daxist got, Yanî vekişandina Amerîkayê ji herêmên Kurdên Sûriyê ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bi xiyanet bi nav kir. Niha Serok Biden Serokê Koşka Spî yê Amerîkayê ye. Gelo ti sozên Amerîka bi taybetî Serok Biden hene ji bo ku trajediya 2019 dubare nebe? Bi rastî ne me ji min xwe mektûbek ji Serok Biden re şand vê dawî û min tê de baştana ayne bîra wî. Rast e yanî pêwîst e yanî Serokê Amerîka Biden sozê ku berê dane ku lê xwedî derkeve û em bawer in û em hêvî dikin ku lê xwedî derkeve bawer in ku lê xwedî derkeve. Ev sê sal in piştî êrişê êrişê Serê Kanê û Girê Spî Em dizanin yani dewleta Tirk her hewl da ku êrişan bike, êrişan êrişa xwe bike. Hewldanên wan her çêbûn, gelek caran ew jî elan jî kirin. Lê belê ji ber helwesta Amerîka ev êriş pêk nehate, em dizanin. Yani heta niha ew kê, yani heta niha helwestek heye ya îdara Biden, em dizanin. Lê em em hêvî dikin ev helwesta were dewamkirin û bi darî pratîkê de jî nêlin ku Tirkiye êrişeke vî rengî bike. Em bibînin derbarê hîn êrîşên Tirkiyeyê de yanî heta niha ti daxuyanî balkêş ji Herêma Kurdistana Iraqê derneketine. Gelo têkilî peywendiyên we xerab in vê demê yan çi astê de ne? Ya ji peywendan bîtir yanî vir ew e yanî em bêjin beşekî ji Kurdistanê ye, Rojavayê Kurdistanê ye. û yanî ne Efrîqî ye ne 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 cihekî dîtir e. Yanî gerek helwestek hebe. Yani vê derkê tê bombardıman kirin, binesaziyê xwe têne bombardıman kirin. Ne tenê hêzê me. Yani gelê Kurd tevayî tê bombardıman kirin, sivîl têne kuştin. Şertê ê jiyankirinê li vê derkê dewleta Tirk ji ortê re dike bi rê hedefkirinê tevayî saziyên me ê aborî û saziyê xizmet ê xizmetê didin gel. Li hember wê gerek li hember veştanê gerek helwestekî wan hebe. Gerek helwestekî wan hebe û gerek Tirkiye re bêjin em em ne vêrane êdî yanî şermezar dikin, nerazîbûnê xwe dina xuya kirin. Yanî ser vê gerek were sekinand. Helwestekî wan resmî fermî hebe. Ku demekî vî rengî de Kurd nebin yek û li hember êrişekî vî rengî Kurd helwestê Kurdan ne yek be, helbet wê Tirk ji vê cesaretekê bikin bimeşînin. Ji ber wê jî yanî xwe ew e, ji ber wê jî yanî em em bendê ne ku hîn henî helwestekî wan wisa zelal li dijî va êrişê Tirkan li ser gelê Rojava hebe. Em hinekî behsa helwesta Rûsyayê û rejîma Sûriyê bikin yanî hûn çawa dinirxînin heta niha? Na em dizanin yani Rusya li dijî vê êrişê û ew kir helwestê helwestekî xwe dane xuya kirin. Lê bil ez bêjim ez bêjim yani ve demê dawî her bombardımanê ku hatine çêkirin para wan tê de heye. Yani ke eger wana mecalê ezmanê mecalê ezmanê ji va ezmanê ê vê herêmê ji terê Tirka re venekirana Tirka nekarî êriş bike. û yani wî halî de ew kê ew jî û hêzên ê ew jî tehalufê jî yani gavê em em dikarin bixwazin dikarin bisekînin. Ji ber ew kê helwestekî ew yani helwesta wan li hember ev êrişê ku heta niha li ser me têne kirin lewaz bû. Ew hîç ku Tirk cesaretê bike û êrişê vê herêmê bike. Lê belê ji bo êrişek ser erdê çêbin ewana heta niha ew in yani helwestekî wan ê dijber heye û him ragihandinê jî dane xuya kirin û ez bar dikim hewldanê wan ew jî hene ê pratik jî hene. û ew e ew ê ku wan hêviyarî da yani xebatê ku lê ê ew ê ê rejîma Sûriyê cê rexne ye. Ev erdê Sûriyê yani erdê Sûriyê tê bombardıman kirin, gelê Sûriyê tê hedef kirin. Ew jî ew jî ew e yani em bêjin hikûmeta fermî ya vê a Sûriyê ne heta ne deng ji wan derneketî. Ne şermezan kirine, ne şermezar kirine, ne em mesele birine, em bêjin meclisa meclisa Abdulkadir Emen ne birine wê derkê. Birine ku eskerê wan jî hatine kuştin. Eskerê wan yani eskerê wan ji hêzê me bitir ew bin wan dahîdan. Ew na ew yani helwestê wan lewaz e û pêwîst e xwedan helwest bin. Ji ber ku parastina vê axê, parastina axa Sûriyê ne tenê erka hêza me, erka wan e jî. Hin nûçe hatin got tu li gel fermandarê giştî yên hêzên Rûsyayê li Sûriyê civiya. Gelo rast in heger erê ça behs kirin? Rast e, em vê sibehê bi hev re rûniştin û yanî piranî mijarê ku me ser axiftin mijarê ne bin, mijarê ku çawa ku êrişê Tirkan werin rawestandin. Yanî me ji wan xwest ku gerek erka wan e gerek va êrişê Tirkan were rawestandin. Em dizanin yanî berê ew hebûn li navber Rûsya û Tirkiye de ewekê îtifaqek heye, levatinek heye, levatina Sûçî 2019. Niha Tirkiye we levatina pê bin pê dike. Vê herêmê dike. Me ji wan xwest ku li wê levatina xwedî derkevin û êrişê Tirkan rawestînin û li pêşî êrişeke ê bejeyê Tirka jî rawestînin. Piranî axaftinê me li ser va ew ê çêbû, li ser va mijara çêbû. Dîsa ku em hevdira karin çi bikin? Em hevdira karin çawa kar bikin, tensîq bikin ji bo ku em vê rewşê derbas bikin, me ser va mijaran jî axift. Lê belê wekî ku di ragihandinê de hatiye gotin ti şert û ti şert mert filan kesî ne ji me re negotin û tiştekî wisa jî ji me nehat xwestin. Tek mijar ku em rewşa vegerin rewşa berê, rewşa berê ku heyî were ew ew rewş were dewamkirin. Û em dizanin jî yanî hevdîtinên ê Navber rayedarê leşkerî ê Rûsan û ê Tirkan jî hene va mijara de girêdayî. Wê derheqê de ji me wan xwest ku xwedan helwest bin. Em hinekî bên li ser bandora vî şerî li ser şerê we li dijî DAIŞ'ê. Bi taybetî de yanî DAIŞ li gor gelek lêkolîneran û navendên lêkolînê keysê dibîne ji ji êrîşeke Tirkiyeyê, valebûneke ewlekarî çêdibe, fişar li ser wê tê rakirin. Ji xwe êrîşa li ser rasterast kampa Holê jî hatibû kirin. Wê êrîşekî yanî ev êrîş wê çi bandorê li ser têkoşîna we li dijî DAIŞ'ê bike? Ji xwe na ew kiriye, ana bandor kiriye û ana xebatên me li dijî DAIŞ'ê hatine rawestandin. Ji ber ku tevayê hêzê me yê ku li gel hêzê tehalufê kar dikin li dijî DAIŞ'ê bûne hedef. Yani hêzên me ê dijteror bûne hedef, hêzên me yê ku kampan diparêzin bûne hedef, yê hepsan diparêzin bûne hedef. Bûne hedef. Ji ber wê jî yani aca parastina xwe bikin. Hereket êdî wekî berê nêkirin aşkere ew ê yani bi kurteyî ew bû. Yani rewşê niha de yani bi bombardımanê ku tê kirin de yani em neçar man ku va xebatê bidin sekinandin. Lê belê ku siba eger êrişeke bejayî çêbe ser erdê we çaxê wê bandorê xwe ê ê nênî ê xortir be, qat qatê xortir be. Ji ber ku niha me em niha de agahî digirin kî DAIŞ xwe hazir dike ku di hewsa de isyana bike. Şevdira gotin eger ku êrişek çêbû em jî jê fayde bikin. Ji ber ku dizanin eger êrişek çêbe em ê wekî dema ku bûyera hepsa Hesekê çêbûyî a Sînaa em ê nekaribin waqas xwe jê re vala bikin heta ku têxin bin denetimê. Em Tirkan re meşgûl bin. Ana dem agahî istixbaratê bi rengî digirin. Em agahî digirin ku dixwazin êrişê xwe li Dêrezorê û Reqê cîdîtir zêde bikin. Em agahî digirin ku di ew ê de li kampa Holê ku însanan bidin revandin. Taybet malbatên ê ê em bêjin emirê wan bidin rast xebatekî bi rengê û bi rastî jî ew be yani ê ê herî ji her kesî bitir wê DAIŞ ji va êrişê fayde bike. Di dema şer de normal hinekî behsa aştiyê jî dibe yani. Di asoyên aştiyê di navbera Kurdan bi giştî û Tirkiyê de çawa dibîne? Bi taybetî di navbera HSD û Tirkiyê de di vê dema hankê de. Rast e şer ne her tim e şer heta heta dawî dawî dewam dike şer yanî ya encamê wê yan terefek bin dikeve yan jî aşitî aşitî tê çêkirin. Em em bin nakevin. Em nabêjin em ê dewleta Tirk herin ew bikin. Em nabêjin em herin êrişê dewleta Tirk kin û em nizam Tirkî dagir bikin yan jî şer bibin axa Tirkî. Me tiştekî wisa jî negotî. Lê belê em ê ber xwe bidin heta dawî. Wê dewleta Tirk bi ser nekeve. Em vê de bawer in. Ê nemkîne serkeve. Eva deh sal ne wekî Rojava berê wê jî dijmantiya xwe bû feqet wekî bi şeklekî fi'lî eva deh sala eva dijmantiya me dikin. Berê bi rê kesên ê hêzê dîtir bi rê hêzê ku navê xwe lê dikin Cêşil Hur û nizam Nusra û herî dawî DAIŞ bi rê van berê şerê me kirin. Ji hudûd Tirkiyê êrişê me dikirin. Berê jî eva bû çar salên jî ev ket sala sala pêncan yekser êrişê me dikin. Ji Efrînê vir bû heta nav ser neketine. Wê vir we jî ê bi ser neke. Mumkîn e yanî şer çêbe, cihekî dagir dikin, cihekî filan dikin ama ew eweke vê derkê herêmekî mezin e. Yani wê ê bi ser nekevine. Û netîcê dawê de jî mecbûr yanî vê rewşê qebûl bikin. Ji bona wê jî ew e yanî eger gavê berxwedanekî mezin were kirin ke em bawer in ê di her demê bêtir berxwedan were kirin wê herî dawê de dewleta Tirk neçar be ku rastiya verkê qebûl bike û û ew bike yani ji bo bo aramiyekê wê hazir be. Lê ji berê ji bo ew ez bêjim ji bo hêzê Kurdî ev bêjim. Bi rastî ew e yanî min gava din jî da xuya kirin. Yani demê vî rengî de yani Kurd doxal yani bi şêwazekî xwezayî gerek yek bin, bibin yek. Hinek hene dibêjin kî ew e yani yani çima di va demê şer de kevê rojevê. Ji xwe gerek tê kevê rojevê. Mana halê hazir Tirk êrişe tenê qese de nakin. Êrişe saziyên ku xizmetê bi geletî dikin, êriş êrişe her kesî dikin. Sivîlan ji eskeran êrişe her kesî dikin. Ku ev destkeftê ku na heyî ku têk herin, destkeftê dest me da, ev hemî Kurd jê zerarê dibînin. Roj ne tenê xelkê Rojava tenê. Ji ber wê ew bin gerek yanî hêzên Kurdî gerek ji bo Rojava gerek ew xwe em bêjin nakokî xwe deyên rexekî kî dibin bira bin. Hêzên Kurdistanî dibin, hêzên ê li ê Sûriyê bi xwe jî dibin, ê Kurdê Sûriyê jî dibin. Yani ev gerek nakokî xwe deyên rexekî û gerek di vê mijarê de nêrînê wan yek bin. Temam belkî heger mijarê dîtir ne yek nabin yek, mijarê siyasî de nabin yek lê vê mijarê bi dabata da meselê dagirkerî de gerek dengê xwe yek bin. Gerek karin bi hev re li ser kaxezekê evekê derxînin yani em bêjin beyanekê derxînin. Heger ku vê jî nekin dê megî wa çaxê helwestê wan netewî zayîf. Yani li ser dîroka yani şerê di navbera Kurdan û Tirkiyê de ti carî dewletekî navneteweyî yan aliyekî navneteweyî ranegihand ku garantorê wê wan danûstandinên aştiyê be yanî gelo yanî hûn çawa veya dixwînin yanî êdî Kurd û Tirkiye digihiştin qonaxekê ku bi garantorekî navneteweyî diyalogên aştiyê bidin pêş. Na demekê hinek terefa xwestin bikin Tirka qebûl nekir. Yên xwestin yani bibin terefê sêyemîn û garantor Tirkan qebûl nekirin ji ber wê jî yani bi dawî nebû. Ême em xwe em jê re vekirîne eger gavê tiştekî heqîqî were çêkirin yani ême em terefekî ku be garantor em jê re ew in yani em jê re vekirîne ku wisa be çunku em zanin wa çaxê daha ew dibe yani encamê daha xurttir bine û wê her kêm wê dewleta Tirk pê iltîzam bike tiştê ku em biginêkê. Lê belê heta na ew yekî birengî pêş neketê. Ew sebebê ew ê sûcê herî esasî jî dewleta Tirk e. Dewleta Tirk an heta na biryara wê ew e ku bi rê şer ev pirsgirêkê ku heyî çareser bike ne bi rê diyalogê. Eger ez bawer dikim eger dewleta Tirk bige vê qenaetê êdî nikare bi şer vêrke têk bibe û em bêjin siyaseta xwe vê de biguhere wa çaxê belkî bingeh çêbe ku hin terefên siyemî jî karin bi garantorî vê jî bikin. Ez pirsa xwe dawî bikim, ez ji vê nexşeyê dest pê bikim. Niha di ew ê de nexşeya Sûriyeyê yanî. Mesaja te ji bo vê nexşeya Sûrî, ji bo Sûrî giştî, ji bo kolana Kurdên Sûriyê jî bi taybetî dixwazim pê Giştî ji bo gelê Sûriyê giştî ez dibêjim me ne ev şerê ku tê kirin şerê tevayî Sûriyê. Eger ku va yanî ev êrîş dewleta Tirk bi vê êrîşê xwe de bi ser keve û bixwaze va herêmana kare û karibe va herêma dagir bike wela ewa çaxê dibîne ku Sûriya Sûriya ku em. Hey ev qey ev nexşe belkî nemîne jî yanî wê serî parçe bibe. Em dewleta Tirkiyê nas dikin dikeve derekê jê dernakeve, ji Idlibê dernakeve, ji Efrînê ê nexwaze ê li bi zorê jê derkeve. Yanî bi xwe jê dernakeve. Ke eger wisa herêmekî mezin dagir bike Bakurê Sûriyê tevayî ew çaxê Sûriyê dibe parçe dibe. Careke din em de vedigerin destpêkê careke din wê şerê navxweyî Tirkiyê de çê yani ê ku birê Tirkan bi serdestî Tirkan ê ve şerê navxweyî li Sûriyê de wê were ew kirin yani wê careke din da xurtir bibe û eva Yekîtiya Sûriyê jî dike îdê bike ew wekî wekî dewlet wekî ew yani statuyê bike têxe ew têxe xeterê. Ji ber gelê gerek gelê Sûriyê hemî bi Kurdê xwe bi Erebê xwe bi yani bi Suryanê xwe bi hemî pêkhatê xwe li dijî vê derkeve hemî muhafazatê xwe. 14 muhafazê Sûriyê hene gerek her 14 muhafazê gelê va muhafazane li dijî vê bin. Gelê me Bakur û Rojhilatê Sûriyê eva ev êrîş ne tenê ji bo Kurdan e ji bo tevayî yani dijî îdara zatiyê ku li vê derkeve dijî xweseriyê. Dijî xweseriya xelkê vir e. Xelkê vir ne vir ne tenê îdarekî Kurdî ye. Xelkê Ereb ji Sûriyê ew jî vê danin. Ji ber wê jî yanî yekîtiya yekîtiyê pêkhateyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene gerek ji berê daha xurtir be. Vê demê gerek bêtir em hevdu bigirin û em helwestê xwe xurt bikin. Û ji bo gelê me jî ez dawê de vê bêjim yanî gelê me heta niha helwestekî bi rûmet raber kir. Cih serbilindî bû taybet va heft heşt rojên ku derbas bûyî. Gelê me êrişê Tirkan xwestin gelê me bitirsin gelê me netirsî. Daîrê Tirkan xwestin gelê me bajarê xwe bide valakirin gelê me bileksî wê helwest danî. Dakete sqaqan helwestê xwe aşkere danî. Gel quwetê xwe sekinî. Ev yani helwestekî pîroz e û gerek bi şeklekî xurt were dewamkirin. Em ji dalê xwe de em soza parastina vê axê didin. Em soza ku em hemû tiştî bi gelê xwe re par vekin em didin. Em şefaf bine. Em rewşê rewş çiqas xerab be jî em ji gelê xwe re bêjin. Rewş xeter çiqas em ji gelê xwe re bêjin. Lê berê em bi hevdu re ew bikin. Hevdu re em bisekin. Em hevdu re biryarê xwe bigirin. Em hevdu re yani ev destkeftên ku bi xwînên şehîdan, xwînên zarokê gelê me dest ketine em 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 bi vê vê têkoşînê em ê va destkeftana bi hevdu re biparêzin. Gelek spas ji bo vê dema we ji bo me re xeta. Bîner guhdarên Dengê Amerîka li vê derê em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de.